Dema mirov pirsyara nîşanên êzdiyatiyê ji her êzdiyekî dike, nîşana herê yekê ke behs dikin dibêjin rengê spî nîşana êzdiyatiyê ye. Lê bi egerê kilturê derdwara êzdiyan û herwisanê ketina jimareke zehf ji êzdiyan bo destê DAIŞ, jimareke zehf ji wî xelkî nuha cilêd reş li ber kirîne û ev kiltur hêdî hêdî di nav êzdiyan de berfireh bûye. Lê bi gorî gotina oldarên êzdiyan rengên reş yek ji wan rengên herên guneha di nav êzdiyan de. Di Êzidxanê de vê carê em ê bal bikêşine ser wê diyar da cilên reş di nav Êzdiyan de. Demê jina Êzidî ji destê DAIŞ ji destê meselin wan kafira derket zilm û zoreka mezin hate lêkirin cilka reş bi zorî diber kirin. Vêca hêviya me awa demê vegerehan wê cilka reş bihêlin ji ber cilka reş Êzidiya ve nagirêdayiye. Êzidî li beynina cilkê wan spî ne. Ji binemala min jî yanî min qebûl nekir cilkê reş li ber xwe bikin. Rast e zilm û zorîka mezin li keça Êzidî hate kirin. Li vê derê de em hêvî dikin yanî însanekî esama kir xwe ji cilkê reş dûr bêxin û hezin ne bi cilkê di reş e. Demê ferman çêbû û keça Êzidî zilm û zordariyeka mezin lê hate kirin. Dijmin bi zora yanî libsê xwe li bera keça Êzidî kir de ev ol vê olê têk bidin de em weka bijin ta Êzidatiya me kêm bibe deîf bibe. Keça Êzidî îro şarê re bimeşe cilket reş bê kes nizane Êzidî ye. Reş hizn e. Çênabit em em hiznê bikêşîn. Boçî mesela dinoka em bêjin mesela noka xelkê me mesela çiyayê Şingalê welatê Şêx boçî mesela zelam dê bi cilkê spî bit û jin dê bi cilkê reş bit. Boçî heta kengî dê ew ew jine ya hosa ya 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 dil dilê wî şikestî bit û dilê dilê wî reş bit û dilê wî ew bit. Xwe dilê wî dinyayê jî dê nexweş bit. Got bêj xwe eka ku Xwedê kirim Êzdî ne ser navê Tawsî Sultan Êzdî ne ol û urkanê Xweda Êzdî ne em Êzdî bi cilkê spî ne. Em Êzdî û bêj cilkên me spî ne û em biheştî ne. Yani Rebbil Alemîn ev ev ew libse daye me ye. Libsê spî ew kiriye bo me hatiye. Çend ku bêraqa ya ya Sultan Êzî ya Tawsî Melek Tawsî Melek xwe spî bû û bijin nûr bû nûr nûra xwe ev ew çêkir ew bêt Çênabit em Êzidî evî libsî dwe xwe kîn û libsê şîşik kezalîka libsê şîşikî herame bo Êzidiya û libsê reşî herame bo Êzidiya çênabit Êzidî reşî dwe xwe kin ka kîşi bit û ez mesela jinik bit heta ya kiçik bit çênabit xaseten kevîkêt reş çênabit dan ne ser serê xwe. Bi rastî ew xwe lewnekî reş ne lewnekî ciwan e weke gotî. Li malê li Şingal me cilkit lewna li ber xwe dikirin. Bi rastî lewn kesk û sor û spî ew xwe spî rengê me êzidiya lewnê me êzidiya ye lewnekî pîroz e lewnekî nîşana weke gotiya azadiyê ye lewnekî ciwan e spî. Bes piştî fermanê zanî bi hezara dak xwişkên me ketine dest DAIŞ de bab û birayên me ketine dest DAIŞ de. Ji ber vê kê ev lewna zêde bû nêv êzidiya. Êzidiya gelek ev lewna rakir. Bes ew bi xwe hizin ne bi reşî ye yanî zilam reş ber xwe ke an kirasekî reş an xasen van çefiyê reş hêvî dikim ev nemînin. Ev ji nêv me êzidiya nemîne bi xwe li me êzidiya nayê û wekî lewnê reş lewnekî giran e. Bi ciheke ev nemaba bi rastî gelek tiştekî baş bû û ez ji dak xwişkê xwe re dibêjim yanî hizin ne bi reş e ne bi lewn e û xasen van çefiya hêvî dikim nemînin. Rastî ev kulturê ku tu dibînî têtin keftiye nava miletê me de gelek ji miletê dormandorî ku me hatîne wekû ereb û miletê dîtir yani ku ev kulture ji wan hatiye welgirtin. Ez bînim bi dîtina min tê zidiyatiyê de ku gelek care dibêjtin Hiş reşî naketin. Bêj reş reşî dikêşitin. Bara bitir jî xelkê xwe han dide dixasin civata me nava civakê me de bara bitir jî afret afret vê libsê reş ber xwe diketin. Ez bawer nakim zelam vî şiklî diketin bes bara bitir ji aliyê afret ew jî dormandur bûye. Ez gelek cara hindek Rêwrisma dikin ew rêwrisma çu girêdanê me ve nîne bi miletê bi dormandorî me ve bimîne wayê hatiye nav me û tesîra xwe ya kirî. Ez bêjim gelekekî tiştekî ney ciwan e. Însan çend bi qaretin bi rêzê li miriyê xwe bigirin nedê şînê û reşî û van şola girtin vê tu bi şiklekî dî bigiritin Bitir civakê pê pêş ve bibit ne her bi tiştê zeyq ve bitin yê yekî gotî giraniyê bo malbatê û dormandor çêketin. Ev rengê reş ne yê me yê zîdya jî bi taybet rengê me yê spî ya û piştî vê destê DAIŞ de derketîn bi rastî rengê reş li nêv me de bi tir peyda bûye. Em daxwaz dikin rengê reş ji nêv me rabe bi taybet ew reng ne yê me ye. Çunku em dînê êzîdî ne rengê me bi tinê spî ye. Bi rastî rengê me bi tirê spî bû çunku em êzîdî ne û piştiyeke vê ji destê DAIŞ'ê rizgar bîn bi tir reş li nêv me de zîde dibe em hîvî dikin reşê me kêm bibê. Em berê çûne ber cemayê wan bi rastî hemû cilkên me spî bûn û heta li ser quba wan jî reş li nêv me li rengê me de nîne hemû kesk û zer û ew a. Û em çûne daweta jî hemû her zer bû, spî bû, kesk û bes rengê reş li nêv me de nebû weke nuha. Cilên me êzîdiyan renga û reng in. Bihar nik me pîroz e ji ber ya renga û reng e û daxwaza me ji keç û jinêd êzidî ew e cilkêd reş ji ba xwe danên. Ji berê de em dibînîn keç û jinên êzidiya cilkê spî û renga û reng di ber xwe dikin û cilê reş li nav me de gelekê kêm e. Heke em diçin Laliş û ber Quba û cihêd me yêd pîroz ê pariyêd me hemû renga û reng in ê reş nav de nîne ji ber reş li nik me heram e. Heke em biçin daweta û xweşiya wan Yek cilkê reş ber xwe nake, hemû sor û spî û renga û rengin, ji ber rengê reş nav me de kêm e. Yek ji me li ber xwe nake. Bes demê hema cilkê spî lê ben, destmala wê ya spî bê, êzidî cilkê spî ve têne girêdan. Reşî neymaye. Em hêvî dikin li vê derkê de heçê dengê me bike. Xas keça êzidî xwe ji cilkê reş dûr bêxê û evê êtima ê ketîn hebs û zîndanê DAIŞ'a de. Ez jî yek ji wan im ji bine wê malê. Heta 65 neferî min jî destê DAIŞ de hebûn. Demê jin birayet min jî virîn û daka me hat û me nehêla cilkê reş li ber xwe kin. Vêca ez weka êk ji malê qurbaniya ez vê rîsalê digihînim şara a Êzidî wan dak û xwişka ew ê ji destê wan kafira tên cilka reş bihêlin. Hezin ne bi cilka reş e ji ber Êzidiyatiya me me divî a weka xwe bimînê. Bi cilkê spî bimînin, kentorê bav û bapîrê xwe em nehêlin û êzdiyatiya me xas îro bi keça êzdî ve a girêdayî meselen cilkê spî, cilkê spî bila li ber xwe bikin weka berê û ew ê tên ji destê DAIŞ'a ekîd da ku xwişkê me hemane û êk jê re nake eybî cilkê reng û reng li ber xwe kin û guh medinê tê û ekîd ola wê wê qewîtir lê ê û hêvî dikin ji her kesekî dengê me bike zarokê xwe, mala xwe, cînarê xwe. Wesêt bikin cilkêt reş bihêlin. Xwedî li psêwan meqbûl mesela bo hizna xwe bigirit hizn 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 ne cilkê de ye. Hizn dilî de ye. Eke ez toke hizna kes û karê xwe mesela êkî ji mala min emrê Xwedê kir ez hiznayî bigirim ne hiznayî ne cilkê de ye. Hiznayî hizn wa dilî de. Ez ê hiznayî girim dilî de. Ez ê bo re xêra kim. Dê bo re azadî çêkim xêra ruhawî dem. Bo min çêtir e bes heke mesela çare mesela meqalî mesela wê çareser kin. Bila nekî libsê wan fatih bin mesela qehwayê ron bit. Ev zahîreke hêj wekî bînin mixabin yani mixabin em şi ke mesela ke dewrê xwe me dewrê xwe rastî edî nekiriye. Rastî me mefrûz me dewrê xwe edî kiribe rast em watê em ê dibeyne mesela laliçê û wê dibeyne kaniya spî û wê dibeyne zimzimê helal dikin ew kin bes mefrûz em Em şik bi rêka mesela munezemat êd xeyrî û êd însanî em ji hindek şîreta li wan bikin bêjinê hal û mesele ev ye çênabit ev libsê reş hûn ber xwe kin û xasen vê kevîkê reş dene serê xwe. Bi rastî hîjmaya bes pa her neweke berê berê salê berî salayekê û sala duê Yanî am xelkê xwe reşid kir ne bes Naciye de ne bes malê şehîde ne bes malê kuştiye xelkê am xwe reşid kir bes pa nihoyê kêm bûyî niho ne weke berê elhemdela da kuşkit me û weke berê têne malê xwe wî ji dest DAIŞ rizgarit bin û elhemdela mistemir jî ke niha xelkê ev weke gotî ji ber lewne danîn û kevî çefiyet xwe danîn weke gotî vicet tên ê di wan berdewam tên ji ber çend hizn çend xwe hizn kirin û çend reş libisandin We gotî hizn lê girantir dibe. Ê di wan nayên ji destê DAIŞ'ê. Vêca we gotî hizna wan lê sivik bû yanî ke cilket xwe danîn ê di wan ê ên ji destê DAIŞ'ê. Weke gotî ne bi hiznê ye. Bi rastî lewnê reş yanî weke gotî lewnê reş weke ji berê de weke hemû lewna heye lewna. Bes weke berê weke nuha nuha zehftir bû ji berê. Berê xelkê dilibisand bes rojeke daweta rojeke xweşiya bes ne weke nuha. Yanî ser weke gotî şehîda wan berî rasta dilibisandin bes ne weke niha. Ew jî rengik bû weke hemû rengê dîtirê xelkê li ber xwe dikir bes ne weke niha zehf gelek. Tekîd ku tu hind firmanê te hatî gelek care firmanê te hatîn û êzidiya ji nûka xwe nûjen kirî perwan bi alayê reş hatiye. Ne illa her însan her lewnekî hebitin bi xwe bike te ku wekî şînê bike çi çi reş bi çi lewn bitin. Bes ez ne li gel im yani her çi çi rengê ku reşî bitin û dilgiraniyê bo dûrmandorî wê çêketin bo malbatê çêketin vê dixwe zû ji wê nexweşiyê dûr ketin. Te axiftinek wahî dibêjtin tengavî didon kurt in yani û vê tu tu bi qarî xwe ji vê ji vê arîşê xilas key yani tu ne her arîşê bîne nav mala xwe de çeng û ew kesan hindekê tên çend sala ev DAIŞ wek tê hatî ser me de ev bo maweyekî bûne pênc sal pênc sal heta berê bi şeş salî vê çitin ku tu cilêt reş û ew ew ku kesek wî heyî şnûka xwedê de hêşte nizanin ta şnûka hatiye jiyanê nû tişte medresê ku her bîn cilê reş û ew nizan çi salfe ye vê tu bo ra jiyaneke nû çêkê ew jî hatiye jiyanê vêtin rast e zilmeke mezin serê ziyade hat mirov çi biketin Yekê me bes vê tu xwe nû key ji ber dijminî ka dijmin bi rastî hesûdiya bibet bêşte ev milete diqaretin bête di jiyanê de û jiyana xwe berdewam biketin. Bi rastî me diviya bi rengî reşil nêv me de kêm bibe û bi taybet nêv me keçkujina de ev keçkujin karin vî rengî bikine tune. Ji ber heke wan li ber xwe kir ê dî jî kê çavlî kirin wê li ber xwe kin û bi tir wê zîdetir bê li nêv me de û heta vê dihizinî jî karin ne bes xwe safî reş bikin heta desmal jî karin qed'eke gewr bikine ber xwe de. Û hizinî jî xem nîne adî ye û tiştekî adî ye li nêv me de. Bes ne safî reş safî reş kêr nayê rengê me di berê jî hemû kesk û sihir û spî bûn bi taybet spî li nêv me de radibû bes piştî min revîn û dev DAIŞ ketiye nêv me de bi tira reşî nêv me de zîde bû. Bi rastiyê vê dike ji destê DAIŞ derketin ez bi tirê dibînim hemû bi cilkê di reş tên. Vîca wextê têne mal jî heka ên mezin gotê tê ev cilkê gun heyne kêr nayê kêrî me nayên wê daynin wê bi tiril nêv me de kêm bê. Xwişkê me yê destê DAIŞ derketîn em dizanin DAIŞ ev cile bi zoral ber kirin cilêt reş. Daxwaza me ji wan ew e cilê reş bihêlin nav me de nehêlin nav me êzîdiya de ji ber ew ne libsê me ye. Kevîka reş û kirasê reş li ber xwe nekin ji ber ev li keltûrê me êzîdiya de nîne. Li tiwafa de li minasebata de heta li mal jî em cilkên reş li ber xwe nakin. Ê sor û zer û kesk û ê rengawreng in. Ê sirûştî ne. Ji ber azadî di nav me de heye û cilkên hemû kurda jî ê di rengawreng in ê fatih in. Em reş li ber xwe nakin. Desmala reş çû elaqete bi êzdatê ve nîne. Eva demê ferman çêbû ev 4-5 sal in ne. Keça Êzidî bi zora ev cilka reş hate lêkirin. Desmala reş bi zora dane serê wê. Bi cem hêvî dikin heke vegere ha nav mujtemeyê xwe de, nav Êzidxana xwe de wekî berê desmala spî hilgirê, cilkê di reng û reng hilgirê. Keş êk ji re nake eyîbî û ne eyîba libsê xwe ya libsê xwe nehêlî. Demê min libsê xwe hêla ez ê ola xwe jî winda kim. Hêvî dikin yanî ev tişt nav me de mezin nebe û bê windakirin reşî navê zade nemîne. Û her cilkêt xwe ê bab û bapîra ê dayikêt xwe li ber xwe kin û ê di reng û reng desmala reş kerî keça êzidî nayê yanî nav êzidîya ve nagirêdayî ye. Xwedê xasen ev zahîre hewa mesela hatina DAIŞ û tesîr li me kir, tesîr li jin ku û jin kîşkên me kir gelek tesîr yanî kî wekî bêjin xesil demaxa bo çî bûy li gel wan li vê fikrê û her dît çend dîtin xet reş in her reş û reş Wêne ev li zahîre em hêvî dikin ji Xwedê û dewra vekîn yani mesela mihazira bidêne wan vî da vî libsî belkî em seytirê ser kîn û gelek zahîreke nekir nê ciwanen nav miletê me de nav êzdiya de û nav mesela heta miletê Kurd xwe gelek nê ciwan ev zahîreke zahîre libsê reş. Diyanetê me diyanetê êzdî diyanetekî sirûst yani sirûştiya î tebîî yani em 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 diyanetê me em tebîet e. Ser tebîetê çi bûye? Em me bawerî erdê heye, me bawerî bera heye, me bawerî bay heye, me bawerî baranê heye, me bawerî hemû tiştî her tiştekî ji Xwedê bêt me bawerî pê heye gelek ew bit û ev zahîra ya cilka zahîreke ji nav ereb hatiye. Cilkê me di êzidiyayê ew xwe spî ye. Rengê me êzidiya rengê spî ye. Vê cihê pat zanîn ha lewn hemû kesk in sor in lewn hemû em hemû renga li ber xwe dikin hemû lewna li ber xwe dikin. Bes weke gotî reş ji ber weke gotî şehîda û miriya û avê Ketîne dest DAIŞ wan de ji ber vê kê xelkê zehf weke gotî li ber xwe kirin. Ez bi xwe kena çûme malekê, ez çûm ez tewîye bime malekê, ez dibêjimê te hizin ne bi cilka ye. Ew bi xwe hizin ne dilê yanî hizina te dilê te de rast e te hizinî bes hizin fêdeke cilka nîne. Ew bi xwe tu çend reş bilibisînî ew bi xwe weke gotî giran e hizin e. Her tu destmaleke reş wekî tê destmaleke reş libisînî yeke spî bilibisînî ew bi xwe libisê yanî yê spî yê zidya ye. Lewnê spî yê zidya ye. Wekî tê yeke reş libisîne yeke spî bilibisîne. Ew bi xwe yanî ji weke gotî dilê wan î tijî ye bi zehmet e. Ew bi xwe nizanin yanî ew bi xwe dilê wan î şikestiye û bi zehmet û bi sêrî hatiye. Ne mal li wan li ber dikin ew bi xwe li ber xwe dikin. Heke bi cihê yekî mezin yanî gotibayê tê çiba mala wan gotibayê tê ev weke gotiba tewîye kirin xêr tewîye jî yanî weke cînarek yek hevalek gotibayê tê yanî hizin ne bi cilka ye û fêdeke hizinê nîne. Nota dinyayê ez reş li ber xwe kim, xwe dêne girî ser miriyekî. Fêde nîne. Bawer bike gelek însan gelek heke însanekî ji nêzîkî wî çû zelam belkî bitir xort girtin û bitir pê aciz bitin û belkî tesîrê ser dirûnê wî jî diketin bes afret wekî adetekê wa lê hatî nava mujtemeyê me de şermezariyek wa lê hatî heke fetreke dirêj ber xwe neketin ji ber dor û pişta gelek jê hot dikin gelek jê Jê ku du şerm dikin, hevala wê, dosta wê, têkila wê di nav nava malê de evî tiştî ser xwe fara de diketin ser xatira wê. Ez dibêjim ew însanê herê nêzîk heke vî tiştî bide terexekê çêtir e, bera bidil nik afretê we heye ev tişt, nik zelamiyê kêm e.